Dem baş. Qaymeqamê Navenda Silêmaniyê pê zanîn zêdetir li ser bûyera şeva derbasbûyî li taxê xebat li bajarê Silêmaniyê eşkere dike ku pê sedemê kesek hat kuştin û du kesên din jî birîndar bûn. Awat Mihemed Qaymeqamê Silêmanî daxuyaneke taybet da bo NRT Ragan li demjimêr 7 û 40 xulekên teqe li bingehekê hilbijartinên Yeketî Niştimaniya Kurdistanê hat kirin. Bi wê sedemê jî xortekî canê xwe ji dest da bi navê Rêjwan Zahir Ehmed û du kesên din jî birîndar bûn bi navê Şakar û Helkewt. Li hemberî nihavêtina çi gavan ji aliyê Tirkiyeyê ve bo çareserkirina pêvajoya aştiye û dilgiraniya berpirsên Parta Karkerên Kurdistanê û partên din ên Bakurê Kurdistanê, berpirsên bilindên wî welatî dibêjin proseya aştiyê wê berdewam be. Recep Tayyip Erdogan, Serokwezîrên Tirkiye, di peyvekê de di pêşangeheka bazirganî de li Îstanbulê ragihand, proseya aştiyê wê berdewam be û li destpêka hefteya duhatî wê pagêjên demokrasiyê rabigihînin û dibêje wê tevaya arêşên Tirkiya lê rêka diyalogê werin çareserkirin. Serokê Parlamenta Iraqê ragihan hikûmeta Tirkiya dest xweşiyê ji wê peyamê dike ku ji aliyê Nûrî Malikî ve hatibû şandin bo hikûmeta wî welatî derbarê vegerandina aştiyê û tenakirina peywendiyên navbera Bexda û Enqere de. Dikvanê seredana şandekê Parlamenta Iraqê Bi serokatiya Usama Nucefî bo Enqere, digel desthilatdarên Enqere li hevhatin li ser berdewamiya seredana di navbera her du aliyan de. Rojnama Wall Street Journal ya Amerîkî dibêje, rejîma Sûriya teva pêgehên xwe yên kîmyayî bi ser 50 pêgehên nihênî de parve kirine. Rojnameyê li ser zarê berpirsên Amerîkî û hejmareke berpirsên Rojhilata Navarast ragihand, Hikûmeta Sûrkiya li rêka yekeyeka serbazî bi navê Yekeyeka 450 mijîlî veguhastina çekê kîmyayê Sûriyê ye ku ev yek jî bûye cihê gumanê li ser bizavên hikûmeta Rûsya bo kontrolkirina pêgehên kîmyayê yên rejîma Esed. Wezîrê Dervê Amerîka ragihand gehiştin berêka çarasa aştî li Sûriyê li tev rêkên serbazî baştir e û tekez kir rejîma Sûriya bi awayekî berfireh Çekê kîmyayî lê dijî gelê xwe bi kar aniye û careka din rê ji wê nehayê dayîn car din wî çekî pak kar bîne. Di dawiya civîna wî de di gel Sergî Lavrov Wezîrê Derve yê Rûsya li Cenêv John Kerry ragihand, Wîlayetên Amerîka bi cidî giringiyê bi danana sînorekî bo karanîna çekî kîmyayî li Sûriya dide. Îsam Uryan serkirdeyê bilindê Parta Dad û Geşepêdan ya ser bi Komala Îxwanên Muslîmîn li Misrê ve daxwazê ji alîgerên parta xwe dike biçine ser cadên Qahîre û bajarên din ên Misrê. Di tomareka dengî de Uryan daxwaz ji tevaya alîgerên Komala Îxwan kir li her du rojên înî û şembiyê biçine ser cadên wî welatî û xwenîşandaneka milyonî dijî hikûmeta Kûda de encam bidin. Her şad bin.